Temaşevanên hêja rojnamevanek heye li ser sosyal medya gelekî aktîf e, navdar e. Mirovî bi tenê dibîne lê hikûmetek hesabî wî dike ji xwe re hesab bikin. Bi milyonan wî li ser platforman dişopînin. Her demê jî vîdeoyên wî dibin trend bi rastî. Kî ye? Dibe ku hûn meraq bikin. Semîr Metînî ye. Kurdek e, ji Şamê ye lê niha li derveyî Sûriyê dimîne. Min got bi tenê ye lê ne bi tenê ye ji ber ku bi milyonan kes wî li ser platformên sosyal medya dişopînin. Mîvanê min e Semîr Metînî rojnamevanê navdar ji Almanya ji Berlînê mîvanê min e. Semîr bi xêr hatî. Êvar baş, mamoste Dilbixwîn. Bas, başî. Metî, me, Semîr em bi Kurdî biaxivin yan bi Erebî? Bi Erebî ji ber ku em Kurdên Şamê Be'siyan sitem li me kir, em hiştin ku bi Erebî biaxivin. Bavê min û nifşê berê bi Kurdî diaxivîn lê yên salên hefteyan heştêyan em bêbehr bûn ji ziman, ji dibistanan, ji xwendinê bi Kurdî. Ji ber vê yekê em Kurdî dizanin lê em bêhtir bi Erebî dizanin. Bavê te bi Kurdî dizanîbû tu dibêjî? Çiqas? Ez hin têrman dizanim, hin peyvan dizanim. Weke mînak ez navendî ez dikarim bêjim hinekî ji erebî kêmtir lê dema ku axaftin bibe. Yani kelimat şêr peyvên wiha vî awayî. Xelas. Ê xelas te Ez gelekî baş e. Yani 30, 40, Semîr 45 xwe Kurd sedî ez dibînî yan dizanim. xwe Sûrî dibînî? Helbet ez Kurdî Kurdekî Sûrî me, ez aniha Almanî me lê ez bi regez Kurdî me, xelkê min, kesûkarê min Kurd in, em neviyên Selaheddîn, Kawa Hedad, Barzanî, em Qazî Mihemed, em neviyên wan in û ev ev neteweyê mezin û berfireh wek ku tu dizane di dîrokê de Sekizbîko û parçekirina ku li navçeyê hate kirin û ew pîlanên Be'siyan ku hate kirin neviyên Selaheddîn berevaniyê di ber neteweya Ereb de dikin lê mixabin niha ji wan re dibêjin hûn ji kû derê hatine Li gel rêzgirtina min ji gelê Tirkiyê birader ku ew dibêjin hûn ji Tirkiyê hatine, dibêjin hûn ji Îranê hatine, hûn dibên ji filan deverê. Em nema zanin ji kû derê em hatine. 60 70 milyon kes mirov xwedî dîrok, xwedî çand, xwedî rewşenbîrî, xwedî kultur beşdar in damezrandina dewleta Sûriyê de û her wiha li Iraqê li her deverên ku gelê me yê Kurd mezin li her deverê heye. Beşdarbûna wan di damezrandina wan deveran de heye. Em di nav li gel birayên me yên Ereb jiyan em rêzgirtinê li çand û rewşenbîriya Erebî dikin, em berevaniyê di ber mafên pêkhateyan de dikin. Lê ew bîrkirina şofînî ya ku ya Be'sî ku heye û kesên regezperist jî pêwîst e ku ev nerîn û bîrkirin bê guhertin. Ez ê pirsekê bikim, pirsa xelkê ye kesên ku bi rastî meraq dikin bizanibin. Ji ber ku bi salan e li ser sosyal medya kar dikî, çalakî, bi milyonan kes te dişopînin. Dixwazim bizanibin yanî ev jêdereke maddî ya jiyana te ye, tu ji karê xwe yê li ser sosyal medya gelekî qezenc dikî, ne pirsa min e, pirsa xelkê ye. Helbet. Helbet, helbet ez ji aliyê darayî ve sûdê dibînim ez ê çawa jiyana xwe berdewam bikim, debara jiyana xwe çawa bikim. Ne ez li gel aliyekî hikûmî me, ne li aliyekî kurdî yan erebî yan îtîlafê yan aliyekî tenê erkê min î takekesî ye ez vî karî dikim. Çû? Qut bû. Belê. Semîr hat. Deng tê vîdeo heye. Biborin. Gelekî baş. Gelekî baş. Vîdeo te jî gelekî baş e. Belê. Biborin pêwendiyek pêwendiyek ji kesekê hat telefon li min kir nizanîbû ku ez zindî li ser ekrana Rûdawê me. Ez ji salên notiyan de di medyayê de di ragihandinê de kar dikim li bajarê Dubeyê medyayê min kar kir li kanala ABC ya FM û berpirsê beşê bernameyan bûm û gelek bernameyên din şarezahiyeke dûdirêj ya min heye di warê ragihandin û medyayê de her wiha di aliyê werzişiyê û ya civakî û ya siyasî de jî min kar kiriye piştre ez ji 15 16 salan ve min berê xwe da aliyê ragihandina siyasî ya BBC ya Erebî jî û her wiha Em rûbirûyî rejîma Rûxayê ya Be'es hatin û pasaporta Sûrî bi min re tune bû û ji min re nû nekirin ji ber ku ez dijberê rejîmê bûm û her wiha ne ser bi vê opozisyonê bûm jî a ku niha heye lê ez li gel gelê Sûriyê me ez niha weke welatiyekî Elmanî diaxivim. Û min dît ku pêwîst e ku ez derkevim dengê xwe bigihînim xelkê, li gel xelkê biaxivim. Çend kesên temaşevan hebûn a niha li gorî platforma herî bêhtir di ragihandina siyasî de ku tê bihîstin li ser sosyal medyayê tê bihîstin. Li ser YouTubeê jî nêzîkî milyon kesî tê bihîstin û gelek platformên din jî û li gel we jî wê Hejmar her bêhtir dibe dibe ji temaşevanan û rûber êdî berfirehtir dibe û dahata min a darayî jî heye ji YouTube, ji Facebookê, ji hin platformên din lê ez tu pereyan ji tu aliyekî jî wernagirim. Super e. Li London, li Berlîn, li Nemsa, li Berlîn, li Nemsa, li em nûçeyan belav dikin. Em ê di vê programê de behsa gelek tiştan bikin lê di di weşanên xwe yên zindî de yên ne zindî de tu her demê hêzên Sûriya Demokratîk HSDê diparêzî. Te tu berpirsên HSDê dîtine yan jî wan tu tu dawetî cem xwe kirine? Na. Na na. Ne wan vexwendin ji bo reşandê ne ne min ew dîtine ne dema ku hin kesên hezkirên vê sîstema serbazî ya û HSD HSD zarokên me ne xelkên me ne dawiya dawî xelkên me ne eger em bi wan re nakok bin jî di hin tiştan de HSD weka pêkhateyeke Sûriyê li ser xaka Sûriyê ye û kesên Kurd û Ereb di nav de hene û yanî em hewl didin ku karekî ji bo behsa vê yekê bikin lê min tu kes ji fermandarên Hesedê nedîte û pêwendiyê min jî bi wan re tune ne. Berdewam ev pirs ji min re tê kirin û berdewam jî ez dibêjim ku gelek sitem li pêkhateya Kurd û li Hesedê tê kirin ku ew dibêjin tenê ev pêkhate Hesedê ye lê gelek tomet jî têne arastekirin ji vê pêkhateyê re. Mixabin ew makîneya ragihandinê ya medyayî li dijî wan gelekî tê kirin. Çima ez behsa Hesedê dikim? Ji ber ku Hesed ew parastina vî welatê dike û gelekî li dijî terorê tev digere û min destpêşxeriyek 2007an ji bo ku em bikaribin em bikaribin opozisyonê bikin yek lê ew destpêşxerî gelekî şerê wê hate kirin ji bo ku hinek ji sarbûn û nakokiyê di navbera aliyan aliyên Kurdî û Kurd û Ereban de bi taybetî li Efrînê ku bê kirin çi rejîma berê û rejîma niha jî Her heman tiştî dike tevî ku HSD got em bi Yekîtiya Niştimanî re ne, em bi nenavendiyê re ne, em dixwazin ku rewş baştir bibe. Lê makîneya medyayî gelekî li dijî wê kar dike û tevdigere û ev yek bû sedem ku ez berevaniyê di ber wan de bikim ne ji ber ku ez ser bi vê sîstemê ve me. Hikûmeta Şera tu dawetî Şamê kirin? Na, ti pêwendiya min bi wan re nîne. Di du sê mehên yekem de min jî gelekî şahî û dilxweşiya xwe nîşan da ji ber ketin û rûxana wê rejîmê, ne ji ber ku ev rewş hatiye durustkirin. Lê em çaverê bûn ku veguhestina desthilatê pê kirin û kongreyeke niştimanî bê li dar xistin û gav ber bi demokrasiyê ve bêne avêtin. Û nehiştina gotara tayîfî her wiha silav. Silavê min ji xelkên me ji xelkên Swêda re, silavê me ji li xelkên me li Çiyayê Başan û her wiha gelek kes hene ku şabaşê ji vê desthilatê re dikin. Û şerê her kesî dikin ku bi wan re nakok bin. Em sê çar mehan me em çaverê bûn ku guhertinek bê kirin lê berdewam ew krîzên xwe hewl didin ku veguhêzin derveyî welat û hûn tu bi xwe dibîne tu wekû medyakar dilbixwîn tu rewşa metirsîdar li Sûriyê dibîne ku nakokî û ji hevxistina pêkhateyan bi sedema Helwesta hişk ya vê desthilatê ku ne li gorî vê vî gelê Sûriyê ye, tu vexwendin ji min re neşandine. Eger dawet ji te re hat. Pêwendiya min bi wan re li ser. Eger dawet ji te re hat tê biçî Şamê? Wekû çawa bi Hesedê re ye. Na ez guman nakim ku ez harim ji ber ku karên min hene ev 33 salê min ez ji Sûriyê derketime ne rojek û du roj in ev 33 salê min derketime bi rastî tiştekî min ti kesî min li Sûriyê nema yê ku şehîd bûn yê ku hatin kuştin yê ku canê xwe ji dest dan hin çend kes tenê ji malbatê mane yê din hemû nemane. Baweriya min bi wê yekê ku ez ne dijî desthilatê me ez dijî stemê me ez dijî dijî radîkalî û tundrewiyê me ez dijî wê radîkaliyê me û tundrewiyê me ku bi du piştî rûxana Esed rejîma Esed hate kirin ew rêkeftin li gel pêkhateyan mafên Kurdan di destûrê de avakirina dezgeh û saziyên dewletê û yên hikûmetê. Lê ev hikûmet ez guman dikim ku wê bi ser nekeve di pêşxistina van çav van hêviyên gelê Sûriyê ez guman dikim ev hikûmet wê nikaribe eger vexwendinê ji min re bijîne gelek hene yê ku şabaşê ji wan re dikin bila ez kesekî ser bi xwe bimînim ne ser bi van ne ser bi wan ez li bêlayin bim baştir e ji min re. Lifên te weşanê te yên zindî bi saetan dirêj dike zemanê me gelekî yanî sînordar e. Tiştekî din tu li ser sosyal medya Gelekî şerê hikûmetê dikî bi rastî yanî yan jî weke opozîsyon kar dikî yan jî rexne dikî. Dijminên te gelek in Semîr? Bi rastî ez ne şerê hikûmetê dikim, bera bi rastî bê gotin ku ez rexneyeke tund li hikûmetê dikim, bi tundî ez rexneyê arasteyê hikûmetê dikim. Wekû dibêjin çareserkirina Bi şokkirinê bi awayekî ku ez rexneyeke tund dikim. Me got li li Swêdayê krîzê nekin, tayîfiyetê li Swêdayê nekin, Sûye ber bi dabeşkirin û parçekirinê ve najon. Îro Wezîrê Derve yê Sûriyê dibêje tiştê ku li Swêdayê bû xefkek bû, hemû pê rabûn lê na em ne ne hemû ketin, hûn ketin vê xefka ku tu behs dikî. Hûn kesên ku şabaşê û li dahol û zirnê didin li vê desthilatê, hûn ketin wê xefka ku tu behs dikî. Ez hêvî dikim û hêvîdar im ku ew sazan û lihevkirin bê kirin û ew tawanên ku hûn dikirin ez guman dikim ku Sûriya bê guman wê ber bi dabeşkirin û parçekirinê ve here. Dema ku ez rexneyê li wan dikim û wek ez wek hûn dizanin ku ez kesekî Şamî me, ji Şamê me û ez Sunnî me ez naxwazim behsa tayîfiyetê bikim lê ew dê min ez naxwazim behsa vê yekê bikim lê ew min neçar dikin ku ez behsa vê yekê bikim. Li derveyî Sûriyê, li hundirî Sûriyê, li navxweya Sûriyê bi awayekî bê destdatînîn ser mal û milkên xelkê, bi awayekî bê serûber dibêjin Şêx Fulan û Şêxê din û yê din ti sazî û dezgehên dadê nînin. Dema ku ez rexneyê dikim ji bo çaksazkirin û sazan û çaksazkirinê û çakkirinê Ne ku ez rexneyê bi hema wilo ji bo wan re dikim. Ez wan şaştiyên ku têne kirin, ez rexneyê li wan şaştiyan dikim. Lê tenê ez ji wan çi dibihîsim? Sixêf û cinê wan ji wan dibihîsim. Û ev bi xwe jî ezmûneke ji wan re di rojên bê de roj di navbera me de ne û gelek êrîş jî hatin kirin. Gelek êrîşî min hatin kirin. Dema ku em bi rastî ji sîstemekê biçûana rejîmeke, rejîmeke demokratîk pêwîst bû ku ez bihatame xelatkirin. Ne ji ber ku ev ev rewşa ku niha ew dişopînin wê wan bibe ber bi rûxanê ve. Ez rexneyê li wan dikim lê dema ku tiştekî baş bikin ez rexneyê li wan nakim lê dema ku tiştekî xerab dikin ez rexneyê li wan dikim. Îro dema ku wezîrê derve dibe Es'ed Şêbanî ku dibêje li tiştê ku li Swêda xefkek bû hemû pê rabûn û hemû ji me hemû ya rabûn. Na xelkên horan yên azad xelkên kurd û ereb û elewî û sunnî yên şamî humsî Yên ku ketin vê xefkê hûn bûn, ew kesên ku ew avêtin û ajotin vê vê. Komkujiyê we wiha kir xelkên Swêdayê xelkên Horanê xelkên Sûrî ne we kî ajot vê vî şerî tenê hûn desthilat ketin vê xefkê. Semîr, Uslûbê te şo ye. Hinek caran komedya dixî navî nava uslûbê xwe, komedya bi kar tînî. Min meraq kir bi rastî şo siyasî. Şo siyasî. Kesek heye weke amadekar, weke producer li gel te kar bike yan jî bi tenê? Tîmekî te heye? Bi rastî mamosta Dilbixwîn ji bo na na tîm li gel min tune ne niha jî berê jî dema ku ez bi kanalên nûçeyan min kar dikir bi medyayê re karînek xurt û mezin li cem min heye di li berkirinê de ji berkirinê Ez zanyariyan werdigirim bi awayekî baş û Xwedê wilo ev karîn û ev behre daye min ku ez gelekî amadekariyê jêr dikim bi rastî lê Xwedê behreyek daye min ku ew dibistana ku ez tê dikarim ez di derçûyê dibistana Amerîkî me ya medyayê û gelek kanalên Amerîkî ku bi awayekî ku bi televîzyoneke riyalîtî ez hinekî rexneyê jî dikim ji bo ku bigihêje hemû Çîn û qadên civakê, kesên zane, kesên rewşenbîr, kesên ku ji siyasetê jî hez nakin. Hin kes hene niha dibêjin em ji siyasetê hez dikin ji dû Semîr Metînî ve. Hin caran em behsa dab û nerîtan dikin, ol, ol û em behsa gelek mijaran dikin. Ev hêsankirin û sadebûna di pêşkêşkirinê de dihêle ku ev hezkirin ji Vê mijarê re hebe. Hin caran hin tiştên ku pêkenî tê de hebe, hin tiştên ku dibe ku em hinek kar ne tinaz pê kirin. Lê belê bi awayekî komedî em dixwazin pêşkêş bikin ji bo ku em bikaribin bihêlin ku bihêlin bi Tiştekî din pirsa dawê ji te bikim, xeter li ser jiyana te heye? Tu têyî tehdîdkirin meselen? Helbet helbet gef li min têne kirin ji dema rejîma berê ve jî û niha jî ne ji desthilatê ji bo ku em rast rastgo bin na ne ji desthilatê yekser lê ji hin berpirsan gef digihêjin min dibêjin no em ê em nahêlin em rê nadin te ku tu bê derbasî Sûriyê bibe eger tu mêrxas bi tu derbasî Sûriyê bibe û Dibêje li ser kenîseyê ya Marliyas belav kiriye û ne hesedê kiriye û ev gelek ehmeqî li kolanê belav dibe bi mixabin hişt ku gelek kes ji wan ji terazûya xwe bikevin lê gelekî diyar e diyar e ku hin kesên berdevkên fermî û medyakarên desthilatê Hest bûyerek berî du rojan ez bi Abdullah Hemed re bûm birêveberê birêveberê exbariyê ya Sûriyê bû îro niha behsa behsa desthilata nû dike ez ne min şabaş ti carî ji desthilatê re nekiriye ez dixwazim ku destûreke Sûriyê bê kirin ez dixwazim ku kerdê kesên ku Elewî, Drûz, Kurd ke hemû li gorî destûrê tev bigerin û mafên wan parastî be lê lê reftarê vê desthilatê û dibêje û pêlava serok li ser destê serê te ye û wê benê ûmeya wê serê te bişkînin wê nizan ev gotin û ev axaftin em gotareke demokratî dixwazin em gotanek Gota, gotara handan û gurkirinê em naxwazin. Em dixwazin ku em welatê xwe bigihînin rewşeke ewle û baş û aram û seqamgîr. Lê em dibinin ku derdikevin pîrozbahiyê li wan fezatan jêr bi nav lê dikin fezat ku dihêlin ku eşîr û bed û ku ew kesên resen in ji erebên resen in li deverê û li navçeyê ku wan bi kar tînin û wan dixin van şaştiyan, van xefkan ji jora desthilatê, lûtkeya desthilatê heta niha heta ji xwarê jî hemû dikevin şaştiyan de ji ber vê yekê spas ji bo kanala Rûdaw û spas ji bo kesûkarê me û xelkên me û spas ji we re. Kêfa min ji uslûbê te re tê ez vê bêjim bi taybetî uslûbê te yê irtîcalî zor zor spas. Serê te sax be. Serê te sax be. Semîr Metînî rojnamevanê Kurd. Tu jî stêrkek geş e, tu medyakarekî gelekî cihê şanaziyê ji Kurdan re û bi Kurdî jî û hûn gelekî gelekî mezin in û wê stêrka azadiyê li ser Kurdistanê û li ser bi nenavendiyê bi federaliyê bi nenavendiyê bi çi be wê stêrka azadiyê bi ser me geş bibe gelekî spas ji we re.